Tamam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sûretê Alî Îmran ayet 149. Rabbê alemê wiha kerem dike. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenû. Ey wayê ku îman anîne. Ev berê xwe dê me. Ehlê îmanê. Xwe Teala me hişyar dike. În tuti'ullezîne keferû Eger ku hûn îtaeta wan kesê kafir bikin, hûn bi ya kafira bikin, hûn gotinê wan bêne cih, yeruddûkum ala a'qabikum wê we vegerênin şûn pehniya we ve, şûn we ve yê we vegerênin bal kufrê de. Yanî tiştê ku kafir emrê we pê dikin, tiştê ku ji we re dibêjin, gava hûn îtaeta we bikin, yê we berê we bidine kufrê. Îdî fetenqelîbû xasirîn. Hûn jî hûn ê biqulibin û hûn ê bixisirin. Hûn ê biqulibine ser kufrê û hûn ê bixisirin. Mesela ev ayeta Quranê heger me Misliman e me biya wê kiribana îro em Mislimanê dinyayê em ê nedibîye halî de bana. Ev ayet û yê weke vê ayetê zehf in. Xwe Teala me li biwara kafira şiyar dike. Dibê ev neyarê we ne. Îtaiya wan nekin, biya wan nekin, xwe weke wan lê nekin, wan nekine mezin û serok û pêşkêş ji xwe re. Ê ev çi dikin? Dewletê Mislimana hemû di bin Yekîtiya Dewletê Ewropa û kafira û dibê Yekîtiya Ewropa, Yekîtiya NATO, Yekîtiya Birleşmiş Milletler, NATO, Ewropa, nizam çi filan. Hema me li ber deriyê kafira me bigerin û em ê di xizmeta wan de bin û koletiya wan bikin. Em bê wala ku em deng ji xwe bênin wê Ser serê me bine yek. Ê tu tu dengê xwe negihêjî dîsa li ser serê me dibine yek. Her carê wê ev dewletê kafir e, dewletê NATOyê wê berê xwe bidine dewleteke musliman e û wê bakine van qat dewletê diyê musliman yanî dewlet ne musliman in yanî miletê wa ku musliman e wê bê heydî wene hûn di binê NATOyê de ne hûn mecbûr in heydî wene arî me em li vê dewlete he bixin. Ez ê lêxim tu jî eskerê xwe arî min bişîne. Ê dibê ku ez neşînim. Wê werên wî jî bidê. Ê tu neşênê jî wê li te bidê. Bi te wê bela xwe bira yanî mislimanî bi mislimanî didê qelandin û didê kuştin. Ê ev ayetê heme bi ya wan nekirin. Ê loma em misliman du milyar zêde nifûsa me heye jî çima em di binê vê zulmê de ne aha sebeb ev e. Na xwe bi ya kafira nekin. Îtaiya wan nekin. Ê na xwe îtaiya kê bikin? Belillahu mewlakum Allah mewlayê we ye, mezinê we ye, alîkarvanê we ye. Yanî nebêjin em ê biya wa bikin, em ê îtaiya wa bikin, em ê wa bikine mezinê xwe, em ê kevine bin emrê wa de deqene arî me bikin. Wa nekine mezinê xwe, ew nikarin arî we bikin. Mewlayê we, alîkarvanê we. Mezinê we Xuda ya, we we xeyrun nasirîn, Allah qencê alîkarvane ya, naxwe îtaiya wî bikin, dûnehum îtaiya Xwedê bikin ne ya kafira bikin. Mesela gava te îtaiya yekî kir manaya wê çi ye? Yanî te wî kire mewlayê xwe. Tu ji bo çi te îtaiya wî kir? Tu dibê deqene arî min bikî. Yanî û çima biya kafira dikin? Hûn dibê deqena sîlaha bidine me, deqena embargo, embargo li ser me çê nekin. Û em ê kevne bin NATOyê de, deqena filan îşî filan bêvanî. Mesela em îtaya wa dikin, biya wa dikin ji bo ku menfîet newa bigihêne me, lê belê Xwe Teala dibê bi vê şiklî îta alîkariya we nakin, bêhtir hûn ê vegerine ser kufrê. Êwa bigerên kafir û peyre hûnê bixisirin. Abayê miletê me, em musliman, me dev ji dînê xwe jî qeraye bela ku me biya wa kir. Me dev ji dînê xwe jî qera me hindo hindo miletê me ji dîn derketiye. Û em di xisarê de ne jî em hatine kuştin û wêrankirin û welatê me serobino hatiye kirin. No no. Welatê Musliman meze ma Libya xira nebû, ma Sûriyê xira nebû, ma Misir xira nebû, ma Iraqê xira nebû, ma Afganistan xira nebû. Kê wilo kir? Dewletê kafira hincetek li ser serê we anîn, ma Yemen xira nebû. Ê dewletê kafira ê NATOyê vî tiştî dikin û dibakine va dewletê diyê misliman e dibê hûn jî esker ê binê NATOyê de ne mecbûr in. Dewletê diyê misliman ew jî eskerê xwe dişênin alî NATOyê, alî Amerîka, Îsraîl û li vana li van mislimana dixin. Yanî ku em dibêjin yanî dewlet. Qanûnê wa dîsa ne qanûnê îslamî ne yanî milet halo sereser bi devkiya misliman in yanî. Heger ku milet misliman bana wê qanûnê wa jî wê qanûnê îslamî bana. Senulqî em ê bavêjin fî qulûbillezîne keferû em ê bavêjine qelbê wayê kafir er-ru'be em ê tirsê bikine dilê kafira de. Yanî gelê mislimana ji kafira netirsin. Hesabê kafira nekin. Nebe wela ku ez biyavî nekim, ez vê maddê, vê qanûnê dernexim, ez vê maddê îmze nekim, wê embargo dêne ser min, wê nizam çi bike, wê herbê min re bike, wê filan bike, bêvan bike. Yaw ji wan netirsin. Weqed azemû ba'de irtîhalî min Uhud, Piştî ku ji Uhudê çûn qesd kiribûn ala el-ewdî, gotibûn em ê dîsa vegerin û îstisal muslimî tê kafira wextê ku ji Uhudê çûn, got em ê dîsa vegerin û em ê muslimana biqelênin. Îdî fere'ibû tirsiyan welem yercî'û nevegeran, yanî ewil kafir bazan çûn, got em ê dîsa vegerin lê îdî Xwe Teala Tirs kire dilê wa de kafir îdî nevegeran. Îdî Xwe Teala dibêje tirsê dikime dilê kafira de bîma eşrekû bi sebeb ku şirîka ji Xwedê re çêdikin. Ey bi sebebî îşrakîhim billahî şirîka ji Xwedê re çêdikin. Çi dikine şirîkê Xwedê? Ma lem yunezzil bîhî sultanen wa tiştê ku Xwe Teala ti delîl pê neşiyandina yanî ti delîl nînin ala îbadetîhî ku çi ye wehuel esnamun. Wa ma'wahum nar û cihê wan agir e, wa bi'se meswe zalimîn, cihê hewandina zalima yanî ê kafira cihekî pîs e yanî cehenem, tê wê cehenemê de li bi kom bibin. Erê. Yanî mana wê çi ye gelî mislimana heta roja qiyametê yanî behsa hemû mislimanan dike. Wadeyê ku hûn biya kafira nekin, îtaiya wan hûn nekin, Wê Xwe Teala alîkariya we bike û wê tirsê bavêje dilê kafira de. Lê wadê ku hûn îtaiya wa bikin, êdî hingî hûn ê bixisirin û êdî kafir nema ji we bitirsin. Weleqed muheqeq yanî wellahî leqed sedeqekumullahu wa'dehu Xwe Teala wa'da xwe ya bi we re anî cih. Got gotiba ez ê alîkariya we bikim. Iz tehussûnehum Win win wa kafira dikujin bi îznihî bi îrada Xwedê. Heta îza feşîltum Tê serê ewil mislimana di herba Uhudê de derbe li kafira xistin. Wan kuştin. Heta êdî hûn çi bûn? Hûn tirsiyan. Heta îza feşîltum yanî cebîntum anil qîtalî. Hûn ji şer, hûn tirsiyan, we xwe da alîkî, we tenazatûn, hûn ketine îxtîlafê de hineka got em ê tê wilo xeber bela bû ku Muhammed hatiye kuştin. Hineka got naxwe em herbê nakin, hineka got em ê bikin. Êdî we munazaa kir, we îxtîlaf kir di îş de ey emr Nebî sallallahu aleyhi ve sellem bilmeqamî yan jî vêya got pêxember emrê we kiribû gotibû bisekinin serê çiyê. Ji bo ku hûn nobeta me bigirin. Hineka ji we got, Nezhebû em ê çin, feqed nusîra eshabûna, alîkarî û zefera hevalê me hatiye kirin, naxwe em jî em ê çin. Hineka ji we got, Na wela, em muxalefeta emrê pêxember nakin. Pêxember ji me re gotiye serê çiyê new nexwar, em nayên. Wela hasil bi vî şiklî we bi hev re hûn xirûcir we kir, we aseytum emrehu, talî talî we bêemriya wî kir, feterektumul merkeza, we ew serê çiyê we terk kir, li telebil xenîmetî, we dev serê çiyê qera ji bo ku hûn herin hûn jî malê xenîmetê ji xwe re kom bikin. Min ba'dî ma arakumullahu, piştî ku Xwedê şanî we kiribû ma tuhibbûne. Piştî tişta ku we dixwest got çi ye? Got ew alîkariya. Hê serê ewil Mislimanan alîkarî Xwe Teala da we yanî zafer standin. Piştî ku Xwedê zafer dan we, we çi kir? We bêemrî kir. We dît ku êdî kafira baz da. We ew nusret we dît êdî we we bêemriya pêxember kir we got gayî em ê çin ji xwe re em ê malê xenîmê kom bikin. We cewab û îza delle aleyh ma qeblu ey mena'akum nasruhum. Wê nisretê men'a we ji îtaiya pêxember kir. Îdî min ku men yurîdu dunya, hina ji we ê ku dinyayê dixwazin, hineka ji we dinya xwestin feterekel merkeza, dev serê çiyê qera ji bo malê xenîmetê. Wa min ku men yurîdul axirete û hineka jî axîret dixwast. Ew çi bû? Ew li serê çiyê ma heta ku hate kuştin weke Abdulayê kurê Cubeyr û çend heb hevalê wî mabûn. Mezin evanê ku çûn ew wa dinya dixwest. Xwe Teala ji wan re got we dinya xwest. Lazim e hûn neçûban û hatibana kuştin. Naxwe ha niha em li ser xwe jî em bêjin. Mesela gelek heqîqetê Quranê em nabêjin, em divê ku em bêjin wê çi bê, wê zerareke dunyewî bikeve destê me de yan wê menfîeteke dunyewî ji destê me herê. Ya em gamî dana xwe pê dikin, qedro ye, maaş e, ev rutbe ye, meqam e, filan e, bêvan e. Ya ev tişta nê rast e, ne rast e, belê dibê rast e, ê de bêje, ê ew dibê heyra ez bêjim çê nabê. Ê ava naxwe tu jî bûyî weke vanê henê eynî vayê ku Xwedê behsa wa dike. Ji serê çiyê hatine xwarê xwe teala ku wê we hûn dinyayê dixwazin. Ku hinek ji we dinyayê dixwazin behsa vayê ku ji serê çiyê hatine xwarê û hinek ji we axiretê dixwazin ew ê ku neçûn û hatine kuştin. Yanî ev vêya li ser vê jî carî dibe. Ev tiştê anê batil e ne batil e, ev tiştê anê tersî îslamê ye ne tersî îslamê bê belê. Ê de naxwe vî tiştî nebêje li ber rabe dibê naxwe li ber rabim dibê wê zirareke dunyewî bigihê destê min, wê menfîeteke dunyewî ji destê min çê. Ê naxwe tu dunyayê dixwazî. Mize alim, mala, em dev ji cehela biqere. Em mala ne, em çavê xwe ji gelek tişta re digirin. Em çavê xwe ji gelek tişta re digirin, em newêrin bêjin. Ji tirsa çi? Ji tirsa ku menfîeteke dunyewî, maaşeke filan wê ji destê me çê. Em jî gelek heqîqeta nabêjin û em ji gelek neheqiya re jî çavê xwe digirin. Lê gava me çavê xwe girt ava eynî hat mesele bû ev. Ser xatirê maaşekî, ser xatirê dinyayê em îslamê nabêjin. Minkum men yuridu dunya hinek ji we dinyayê dixwazin we minkum men yuridu al-axira. Sima peyra sarafakum berê we zîviran hat mane cewabê îzin muqedirî yanî reddekum lil hezîmetî Xwe Teala berê we zîviran enhum ji wa kafiran liyebteliyekum deqene Xwedê we biceribênê ka kî ji we muxlis e kî ney muxlis e wa leqed efa enkum Xwe Teala ev gunhê ku we kirî efû kir yanî ma irtekebtumuhu Tiştê ku min we kirî, Wellah Wallahu zu fazlin alel mu'minîn, Xwe Teala xwedî qincî û kerem e li ser mu'mina, yanî çilo bil efwî û wan efw dike. Iz tus'idûna, wî wextê ku hûn dûr diketin, hûn dûr ketin ji meydana herbê we baz da, wela telwûna, Yanî te'rucûne hûn bilind nedibûn, hûn bi ser nediketin, ala ehadin hûn bi ser kesî nediketin, werresûlu yed'ûkum fî uxrâkum û pêxember jî şûn we ve dibarkire wan. Digot çi? Digot îleyye îbadallahî îleyye îbad ey ebdê Xwedê baskî min ve werin baz medin. Fe asabekum îdî Xwe Teala ceza da we xemmen bî xemmin kul li ser kulê. Ama bi sebeb xema we xemmen fe asabekum xemmen Xwe Teala ceza da we bi hezîmetê bi sebeb çi bî xemmin yanî bi sebebî xemmîkum lî Resûlî ji bo ku we kul û derş pêxember re çêkir bil muxalefetî Ji bo ku we dilê pêxember hişt, Xwedê jî xem ser we da anî. We qîl elba mana ela. Yan jî xem li ser xemê. Yanî hem hûn hezîmet bûn, hûn mexlûb jî bûn û malê xenîmetê jî ji destê we çû. Êdî ji bo çi? Xwe Teala hûn efû kirin ji bo çi? Likey la tehzenû ji bo ku hûn xemgîn nebin, mehzûn nebin, ala ma fatekum tiştê ku ji destê we çûyî ji wê xenîmetê da hûn mehzûn nebin, wela ma asabekum û tiştê ku bi serê we de hatî ji qetlê û xenîmetê. Likey la tehzenû ala ma fatekum we la ma asabekum Ji wî tiştê ku li we fewitiya û wê bela ku bi ser we de hatiye da hûn jê mehzûn nebin. Wallahu xebîrun bîma te'melûn Xwe Teala xebîr a bi wî tiştê ku hûn çi dikin, te'melûna Heyja Xwedê Teala jê heye bi wî tiştê ku hûn dikin. Wa axiru de'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn Daxwaza me herî dawî ev a, hemd û pesn arjî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê. Bê Seyda ew Ebdulmesîh Ergun dibê ez dixwazim xebera kafir te tercûme bikî. Ka kafir çi ye? Baş e. Aferin. Ji ber vê pirsê. Kafir kelîmeke bi erebî ye. Kafir ew ê ku înkar dike. Tiştekî qebûl neke. Mesela ev çi ye? Ev qedeh e. Ev qedeh e. Ez bêna wala ev ne qedeh e. Ev telefon e. Ev ya çi ye? Qedeha avê ye. Ez bêna wala ev ne qedeh e. Ez qebûl nakim ku ev qedeh bê. Ev çi ye? Ev telefonek e. Ev jî telefon e, ez bi nav ev ne telefon e. Ev çi ye? Ev serhiyê avê ye. Ev çi ye? Ev ne telefon e. Ev serhiyê avê ye. Ê kafere mana veşartin, tu heqîqetekê, rastiyekê tu veşêrê. Tu heqîqetekê û rastiyekê tu înkar bikê ji vê re tê gotin kufr. Tê gotin kafir. Gava ez ji vê re ev telefon e, gava ji vê re bê heyr ev ne telefon e. Ev selhiyê avê ye. Ev ev rastiyê ku min ev rastî veşart. Ez bûme kafirê bi vê meselê. Ava ez bûme kafir. Kafir yanî di vê meselê de ez kafir im. Êdî em wene ser mesela ku îslam û ku îslam behs dike dibê kafir. Rabbê alemê Allah e celle celaluhu. Yê ku kaînat çêkiriye Allah e. Rabbekî alemê heye ku Allah e celle celaluhu. Wî me çêkiriye, wî kaînat çêkiriye. Ku ez bêjim na wela Allah tune ye. Rebbê alemê nîne, ev kaînat ji ber xwe ve çêbûye, ez înkara wî bikim. Eva bû çi? Ew bû kafirê ku Xuda behs dike. Yan jî qanûnê ku Xwedê ji me re şiyandin, pêxemberê ku Xwedê ji me re şiyandin, gava em wa pêxembera înkar bikin, Rebbê alemê dibê min pêxemberek şiyandiye navê wî Adem e. Min pêxemberek şandiye navê wî Nûh. Min pêxemberek şandiye navê wî Îsa. Min pêxemberek şandiye navê wî Mûsa. Min pêxemberek şandiye navê wî Muhammed. Min pêxemberek şandiye navê wî Şueyb. Navê wî Yaqûb, Yûsif, Îbrahîm. Ez bêna wala pêxemberekî wila ez qebûl nakim. Nîna. Mezin Xwedê dibê min şandiye, Rebbê alemê dibê min şandiye. Ez bêna wala ez bê qebûl nakim. Ava ez bûme kafir. Min ew heqîqet min înkar kir. Min ew heqîqet min veşart, ez bûme kafirê bi vê. Ê ev kufra hal û ev înkara hal û cezayê wê li ba Rebbil Alemîn çi ye? Ceheneme ye. Rebbê Alemê dibê min melayket, dibê melayketê min hene, ez bê na wala melayket nînim. Rebbê Alemê dibê cennet, ceheneme heye, ez bê na wala cennet û cehennem nînim. Rebbê Alemê dibê piştî mirinê re saxbûn heye. Ez bi nava re piştî mirinê re sax bûn tune ye, ava ev heqîqet min înkar kirin bû kaf, ez bûme kafirê bi va heqîqeta. Lê ez bêjim ev ne telefon e, ev sihiyê avê ye. Ev ya ne telefon e lo. Tu dibê telefon e, dibê ne telefon, ev sihiyê avê ye. Ji bo vê taban di vê nuqtê de bi ziman tu bûyî kafirê wê, lê ji alî îmanê ve tu gunehkar nabî, tu pê naçê cehenemê. Rebbê alemê. Dibê Tewrat, Încîl, Zebûr, Quran evane kîtabê min in. Ez bêjim na wala ez Tewratê qebûl nakim. Tewrat ne kîtaba Xwedê ye, Încîl ne kîtaba Xwedê ye, Zebûr ne kîtaba Xwedê ye. Bûme kafir. Rebbê alemê dibê pêxemberê dawî Hezretî Muhammed kîtaba dawî Qurana pîroz min ji we re şiyandiye hûn ê bi vê emel bikin. Ez bê na wala ez bê qebûl nakim eva bû kafir. Rebbê alemê dibê Îsa ne kurê Xwedê ye, Îsa ebdê Xuda ye. Ez bêna wala Îsa ew jî Xuda ye, Îsa ew jî kurê Xwedê ye. Ez Îsa ji însaniyetê, ji ebdîtiyê derxim, ez bibime dereca Xudatiyê de. Ê Rebbê alemê bi şiklekî dibêjê, ez bi şiklekî dibêjim ewa bû kafir. Ava însan bi vî şiklî dibe kafir yanî înkara îslamê dike. Yan jî Quran kelamê Xwedê ye, kîtaba Xwedê dawiyê ye. Încîl, Tewrat, Zebûr ev jî kîtabê Xwedê ne. Lê kîtaba dawiyê Quran e. Lazim e însanê dinyayê hemû bi ya Quranê bikin. Ez mislimanek im. Ez Quranê hemû deverê wê qebûl bikim lê wela ayeteke tenê. Ayeta ku dibêje îçkî heram e, faîz heram e, eraq heram e ez vê ayetê qebûl nakim. Mesela hemû ayetê Quranê 6000 kusûr ayetê Quranê hene. Ez hemûa qebûl dikim lê yeke tenê ez qebûl nekim dîsa ez bûme kafir. Mesela min înkar kir. Tu hemûa îmanê, baweriyê bi hemûa bênê û tu yeke tenê jî qebûl nekê tu înkar bikê dîsa Rebûl Alemîn te kafir dihesibênê. Dîsa ebedî ew însan di cehenemê de ye. Misliman nayê hesêbê, bawermend, ehlê îman nayê hesêbê. Tiştê ku Xwedê şandin gere bi hemû îmanê bênê. Kafir mane wê ew e. Di zemanê Hezretî Mûsa de ê ku bi îman bi Mûsa û bi Tewrata Mûsa anîbûn ew bawermend bûn, misliman bûn. Yê ku îman bi Mûsa neanîbana, bi Tewratê neanîbana, ew dibû kafir. Bû dewra Hezretî Îsa, Pêxemberê Xwedê di pey re Xwe Teala Îsa şiyand, ji Îsa re Încîl şiyand. Êdî ew însanê ku îman bi Îsa neanîbana û bi Încîlê neanîbana, muxalifê Îsa û Încîlê bana, ew dibûne kafir. Çiqa îmanê bi Mûsa û ku bêna wela em dev ji Mûsa naqerin, em terka Mûsa nakin, em Tewrat Tewratê nakin, em em ê li ser Tewrat û Mûsa bin, dîsa dibûne kafir. Gerek e pêxemberê dawiyê Îsa hingî ê dawiyê Îsa û Încîl gerê îmanê pê bênin. Ha gava êdî piştî 570 salekî êdî Xwedê Teala pêxemberê dawiyê Hezretî Muhemed şiyand. Û jê re Quran şiyan. Got Fillah bêjin, Yehûdî bêjin na wela Yehûdî bêjin em dev ji Tewrata Mûsa naqerin, em dev ji Fillah jî bêjin em dev ji Încîla Îsa naqerin, em îmanê bi Quranê nayênin, dîsa wana dibine kafir. Pêxemberê dawî Hezretî Muhammed e. Pey wî re got ji xwe pêxember nayê lê got şayet werin yanî nayê. Hesêbeka Xwedê Teala di Quranê de ji me re behs kiriye piştre ez ê pêxemberekî dî ji we re şirim. Ha niha got pêxemberekî dî hatibana ji xwe nayê lê got werê. Ji xwe Xwedê gotiye naşirim. Lê gotiban ez ê bişênim û niha wexta wî hat. Pêxemberekî nû ji me re hat û ji wî pêxemberî re şerîeteke nû, kitabeke nû şiyand. Gava em bêna wela hêj em ê li pey Muhammed bin, em ê li pey Quranê bin, em kafir têne hesêbê. Gereke pêxemberê nû kîjan e, em li pey şopa wî bimeşin û kîtaba nû kîjan e, em biya wê kîtabê bikin. Hatê bi vayê berê jî bawer bikê. Mesela şertek şertê îmanê gere tu bi hemû pêxemberan, bi hemû kîtaba bawer bikê. Lê belê tê li pey şopa kê meşê? Pêxemberê dawiyê kîjan bê, kîtaba dawiyê kîjan bê tê li pey şopa wî bimeşê. Baweriya me bi 124 hezar pêxember hemû heye. Baweriya me bi hemû pêxemberan jî heye. Gere tu bawer bikê ku Îsa pêxemberê Xuda ye, Mûsa pêxemberê Xwedê ye. Lê belê Şerîeta dawiyê, pêxemberê dawiyê kîjan e? Hezretî Muhammed û Quran. Gerek em çi bikin? Em biya wê bikin. Erê, kafir bi vî şiklî mane wê ev e. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev e, hemd û pesn her jî Allahê re bin ku Rebbê alemê.